Li bajarê Helebê çarxereya şehîdên şoreşê bi şahiyekê hate vekirin. Şahiya vekirina çarxereyê bi pêşengtiya Şaredariya Gel ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hate lidarxistin. Kesên axivîn têkoşerên têkoşîna şehîdan bi bîr xistin û soza domandina riya şehîdan û parastina destkeftiyên wan dan.